Ema yê berê xwe dide kitêba filan alimî û muhadara filan alimî mezintir e ji hîdayeta Quranê ev e musîbet. Yanî wextê tu pêtî vê pendê bûyî dilê te nerm bît. Eger tu çûyî te guhdariya muhadarê kir û te guhdariya Quranê nekir û te Quran nexwend û Quran ya li ber destê te, Xwedê bizane xelel ya di îmana te de di îhtîdayê de. Ev axivina mezin e. Wextê îmana te lawaz bû. Û îmana te bi Quranê bilind nebû, belkî bi hindek muhazira û hindek sewtîya û hindek kesa tu bibînî digel wan pirîniya xwarê û hindek mecalisa û hindek vîdyoya û hindek bodkasta û hindek axiftina û hindek kitêba û meqataa û hindek posta îmana te bilind bû û bi Quranê ew îma ew bilindiya îmanê bo te çênebû, bizane tu gelek yê dîr kevtî ji Quranê, gelek gelek. Eger tu nêzîk bayî Quran de zêdetirî va hemiya tesîrê li te kin. Bi delîl mezintirîn îman, xudanêt mezintirîn îmanê li ser riyê erdî kengî bûn? Pêxember û sahabûn aleyhissalatu vesselam. Ewan çi mesder hebû bi xwe îmanê jê wergirin û hîdayetê jê wergirin? Û got hewa du tişt zêdetir nebû. Ji Qur'anê û ew tiştê pêxemberî ew fêr kirî aleyhissalatu vesselam. Ew jî çi û çi? Ezkarin, zikrin, kelîmatin mane. Ji wa zêdetir nebû. Baş e boçî ew va du tişta îmana wan hind bilind bû. Em va hemî kitêba ji îmana me bilind nabî. Edî kefname ye ji Qur'an. Îca bizane xeleliyat me bi xwe de hey. Ne me'na kes wisa tê negeyîd me'na ew e kitêb û muhadara û podcast û vîdeo ew ew parçêt axiftinê ew meqalê jiyana mirivî digorin xirab in. Ne. Me behsên dî ne xirab in. Baş e tu dîrê Quranê ev da te nêzîkî Quranê bikin da tu piştîngî biçiye ser Quranê bi xwe bi xwe û muracaa Quranê bike û ji Quranê tê bigehî.